Niha nûçegihana me Ceklîn Birîmo ji Helebê amade ye, dema te xweş be, li wê derê rewşa dawî çi ye, niha şer li kû derê heye? Belê, şeva te jî xweş be. Bi rastî heya niha vê kêliyê şer û pevçûnekî pir giran li derdorî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê berdewam dike ji aliyê em bêjin çeteyên girêdayî hikûmeta demkî yan jî taybet girêdayî dewleta Tirk a dagirker. Hîne jî heya vê kêliyê şer û pevçûnekî gelekî giran bi çekên giran hîne berdewam dikin. Li beramberî wê jî topabaran li ser her du taxan taybet li ser malê sivîlan bi awayekî bi hov bi awayekî pir dijwar bê ser û ber li ser malên sivîlan heya niha hîne berdewam dikin. Ez bar û hûn deng jî dibihîzin çawa bi çekên giran topabaranên giran li ser malên sivîlan jî heya niha hîne berdewam dike. Yanê bi rastî li her aliyekî bi taybet li milî El Eşrefiyê, taxa Eşrefiyê bi rastî şerekî pir dijwar li wê derê tê qewimandin. Yanê hêzên asayîşê bi rastî bersîvekî pir xurt didina van êrîşan da ku nikaribin yanê hewldanên wan ku têkevin taxê derbasî taxê bibin lê hêzên ewlekariya hundirîn yanê bi qehremanî yanê bersîvê van êrîşan didin û Yanê êrîşên wan dişkînin. Lê niha bi taybet bi rastî yanê rewş pir xirab e li taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Îro sê roj in yanê qet şer nerewestiyaye, qet topabaran nerewestiyaye. Yanê heya vê kêliyê hîne jî zêdetir bûye yanê pir bi awayekî hûv tax têye topabaran kirin. Tevî ku niha kehreba bi temamî qut e, em bêjin ku av tune ye yanê Mal hatine wêrankirin yanê binesaziyê hatiye xirakirin yanê bi giştî ez dikarim bêjim niha her kes di malê xwe de ye yanê milekî dîtirê bi rastî yanê du car in bi taybet naxweşxaneya Şehîd Xalid Fecir têye topabaran kirin bi rastî di encamê de gelek birîndar jî çêbûn şehîd jî çêbûn lê heya niha hijmarekî tam negihîştiye ber destê me ji ber ku niha rewşa nexweşxaneyê pir xirab e. Topabaran bi awayekî pir dijwar ser nexweşxaneyê jî çêbû, him jî li derdora nexweşxaneyê bi taybet topabaran çêbûye û heya niha vê kîliyê jî yanî bi rastî yanî dibe ku hege bi vî rengî berdewam bike tenê ew nexweşxane di hundir taxê de heye, hemû birîndar niha tê de ne, yanî kesên ku birîndar bûnê hejmara wan 66 kes in, yanî bi gorî derfetên kêm lê li gorî yanî heger rewş bi vî rengî wisa berdewam bike topabaran û êrîş vî rengî yanî ew nexweşxane jî helbet ew jî wê ji xizmetê derbikeve. Yanî ez dikarim bêjim heya niha jî balafira keşfê qet nerewestiyaye li ser ezîmanên her du taxan. Yanî dîrek sivîlan dike hedef yanî çi hebe çi tune be yanî hemî yanî topabaran dike ew jî bombebaran dike yanî niha bi rastî yanî dibe ku niha birîndar çê bibin ji ber ku yekser bê ser û ber yanî sivîlan dike armancên van êrîşan topabaran niha bi awayekî pir dijwar niha berdewam dike bi rastî yanî birîndar hene her kes di malê xwe de ye ji ber ku topabaran bi ser malên sivîlan de çêdibin yanî kesên ku niha birîndar bûne di malên xwe de Bi rastî kes nikare xwe bigihîne wan ji ber topabaran gelekî yanî dijwar e û berdewam dike û him jî balafira keşfê yanî yekser li sîvîlan dixe yanî çi erebeyan bibîne li kolanan yekser dike hedef yanî bi yanî bi vî awayî yanî heger birîndar yan jî şehîd hebin îca kes nikane xwe bigihîne wan jî. Ev balafirê keşfê ye ku tu behsê dikey, ev dronên întixarî ne yan balafirên keşfê yê dewleta Tirk in? Belê, bi rastî yanî em dikarin bêjin ku her du ne. Him jî balafira keşfê ne, him jî yên girêdayî dewleta Tirkê ne. Ji ber ku yanî bi taybet em dikarin bêjin ku destê dewleta Tirk Taybet di vê êrîşê hovane yên dijwar bê serûber ser her du taxan yanê heye ne ku tune ji ber ku ev çeteyên ku îro roj êrîş dikin bi taybet em dikarin bêjin yanê girêdayî dewleta Tirk in yên Hemzet in, Emşet in, Nûridîn Zinkî ne yanê bi taybet yanê agahiyên xwe ji wan digirin yanî yanê ez dikarim bêjim bi rastî yanê heya niha hîne a êrîş berdewam dike bi rastî deng Yanî tê bihîstin çawa dijwarî niha êrîşî her du taxan dikin. Yanî ji her aliyekî ve dixwazin ku derbasî taxê bibin. Yanî gel jî yanî di wê baweriyê de ye wê ta di hundir malên xwe de bimînin. Niha her kes di malê xwe de ye bi rastî kes nikare yanî ji mal jî derbikeve ji ber ku êrîş pir bi dijwar e topabaran nesekiniye. Yanî hêzên ewlekariya hundirîn ew jî ez dikarim bêjim niha di çerçoveya mafê parastina rewa de tenê bersîva van êrîşên dijwar dide. Ew jî li cihê xwe ne, ez dikarim bêjim cihê xwe li ser xetên cebhê ez dikarim bêjim ku cihê xwe girtine û bi çekên yanî pir biçûk bersîvê van êrîşan didin. Tevî ku van çetan yanî nêzî 80 zêdetir tang û topên xwe li derdorî taxê bi cih kirine, hejmarên wan gelekî jî zêde ye. Dîsa jî yanî yanî êrîşên xwe hovane êrîş dikin. Tevî ku ji wan gelek kuştî jî çêbûn, birîndar jî çêbûn, ji ber bersîfa hêzên ewlekarî hundirîn yanî reviyan. Him jî birîndarên xwe jî li şûn xwe hiştin. Lê dîsa jî ez dikarim bêjim hêrsa xwe li serê sivîlan yanî derdixe. Yanî nikarîbû ku derbasî taxê bibin. Ji ber wê jî niha taxê bi awayekî pir dijwar topabaran dikin, bi awayekî hov sivîlan dikin armancên hedefên xwe, gelek şehîd jî çêbûn, birîndar jî çêbûn. Yanî bi rastî niha li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tê ya jiyankirin. Bi rastî ez dikarim bêjim ku komkujî di derheqê gel de niha tê çêkirin. Taybet jî di derheqê nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecir bi rastî vê şevê yanî komkujiyek li wê derê jî çêbû. Yanî birîndarên ku li wê derê dihatin dermankirin carekî dîtirê hatin hedefgirtin, hatin topabarankirin. Him jî kedirên tibbî kesên ku li wê derê xizmet dikirin çi bijîşk dibin yanî hew jî hatin hedefgirtin. Niha jî bi awayekî dijwar, bi awayekî pir hov bê serûber yanî her du tax di bin topabaran û bombebaranên van çeteyên girêdayîn dewleta Tirkî yan jî em dikarin bêjin girêdayî yekser yanî hikûmeta demkî ya Şamê yanî bi giştî li gorî ku em niha jî di van kêliyan de li vê derê ne em kêlî bi kêlî dişopînin yanî ez dikarim bêjim yanî niha rewş ber bi yanî her du tax gelê her du taxan yanî bi rastî rewşekî pir xerab re jiyan dikin yanî topabaran, bombebaran, êrîş heya niha şer û pevçûnekî pir giran Pir bi hov li ser van her du taxan heya vê kîrê hîne jî berdewam dike. Baş. Nûçegiyana me Ceklîn Birîmo ji Helebê em spasiya te dikin qewet bi ji te re serkeftinê em dixwazin.